Beşê aborî yê Kurdistan 24ê lêkolînek kiriye ser hendek ji bijîn bihayê hendek ji kelopelan cem bazirgana yanî bazirgan bi çendê difiroşî te di nava bazarî de û piştî wê em dê behsa rêjeha Lawsanê keyin û digel mêvanekê min jî heye ji Dewekê berdevkê Birêveberatiya Çavdêriya Bazirganî em digel wî jî danûstandinê derbarê wê yekê de keyin. Boçî bazirgan bi vî nirxî werdigirît lê di bazarê de nirxê wê gelek cudatir e û wekî evî dikandarî jî behs kiriye. Em zanîn li Duhokê jî bi vî rengî ye ku dikandar jî bi dînarî ku bijî dolarî bi se'ra rojê werdigirin bazarê reş yan jî banka navendî û em dê zêdetir ser vî babetê hûrgilî wê rastî. Em ji bihayê kelûpelan dest bikin. Ev e li gorî ew datayên ku bijîn beşa aboriya Kurdistan 24ê wergirtîne. Li cem bazirgana bi çi awayekî bûye? Di şeş mehên yên derbasbûyî de em bêjîn nirxê anku bihayê kîloyeka birincî beriya niha bijîn 1750 ya bû nûke bi 1850 dinare wate birinc li cem bazirganî li dev bazirganî bi giranî dikevite di bazarê de. Şekir jî bû awayî şekir gelek cudayiyeka zêde heye ew jî girêdayî bi serçaweyê ve heye 115 bijîn bo her kîloyekê 115 dînar bû niha 1300 dînara ye. Her kîloyeka şekerê. Ev ên dî hemû bihayê wê daketiye, hatiye xwarê bi hevber digel bijîn şeş meh berî nûke de, destpêka salê û heta ev roke em bijîn. Wate bi taybetî em behsa ev roke dikîn. Ar 850 dînara bû kîloya wê, bo 580 dînara hatiye xwarê. Savar 1450 dînara bû, bo 1350 dînara kêm bûye. Nîsik Bijîn bi 2500 dînara bû, bi bo 1900 dînara bijîn bihayê wê kêm bûye. Bijîn zeyt her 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 êk lîtra wê bijîn bi 2350 dînara bû, vê gavê bû 2000 dînara bijîn hatiye xwarê. Wate ve lîtreka wê em bijîn ku hate. Wate nêzîkî 350 dînara bihayê wê kêmtir bûye. Ron jî ku ew jî bi kîlo dihête pîvan 2700 dînara bû her kîloyeka ya rînî em bêjîn bû 2100 dînara kêm bûye wate 600 dînar kêm bûye. Baş e ev e ev ew bûn evên ku bi giştî li cem bazirgana dabazîne. Baş e rêjeha Helawsanê çawa be? Rêjeha Helawsanê li hemû cîhanê sertaserî hemû cîhanê daketiye yanî bi hevber gel çend mehên yên berî wê de. Baş e li Herêma Kurdistanê bi çawa be? Li Herêma Kurdistanê li gorî amarên Desteya Giştî ya Amaran gehiştiye 12.37 ta. Ev li gorî amarên dawî amara li meha ya Adarê. Yanî ya ser asta mehane bi 0.6 daketiye û ser asta salane 2.2 bijîn rêjeya wê bilind bûye. Ev e bi giştî li ser asta parêzgehan çawa bûye? Li parêzgeha Hewlêrê rêjeya Helawsanê 11.27 bûye. Silêmanî rêjeya Helawsanê 11.16 bûye û rêjeya Helawsanê li Duhokê jî 16.13 bûye. Em dê li derbarê Duhokê zêdetir rawestîn.